Merhaba şahare ji rûpela Nûmet Kurd. Pêşena me li ser rêhatinên Amerîka axaftibîn, 10 rêyê wan me nîşan dabîn. Lê niha jî ez dixwazim li taybetî ser rêhatina Work and Travel bisekînim. Çunku me gelek pirs ji wê dê dîtin. Gelek hevalan bi nivîsibîn û peyamên cida cida ji me re şandibîn. Û ez ê niha îro li ser vîzeya Work and Travel bisekînim. Ev vîze ji bo xwendekarên zanîngehê tê dayînê. Divê hûn aktîf xwendekarê zanîngehê bin. Pêşe ez herim li ser rêhatina Work and Travel bisekinim. Em dixwazin ku hûn herin rûpela me bişopînin, bibin abone û bi derdora xwe ve parve bikin. Ji niha de spas ji we re. Belê, min wekî serî de min gotî ez dixwazim li ser rêhatina Work and Travel bisekinim îro. Vîza J1 ji bo xwendekarên zanîngehê tê dayînê û hîn xwendekarên zanîngehê 4 salî bîn an jî xwendekarê master û doktorekî ji bo hîn karî serî lê bidin. Yên bixwazin ji bo havînê dema mektebe betlanê de werin Amerîka bişixulin, bibînin, bigerin û paşê vegerin welatê xwe. Ev vîze ji we re tê dayîn. Yek dî jî ez dixwazim tiştek dî jî li ser vê vîzeyê zêde bikim, ne hewce hê ku hîn li Tirkiye bixwînî. Hegî hîn welatên welatên dî jî bixwînî. Ukrayna bixwînî, Rûsya bixwînî, Azerbaycanê bixwînî. Hîn dikarîn li we de jî serî li vê vîzeyê bidin. Ne hewce ye ku hema hîn li Tirkiye bixwînin. Hemî gelek deverê dinê hegî hîn xwendekarên zanîngehekê bin, hîn dikarîn serî vê vîzeyê bidin. Ev vîze mafê kar dide ew e. Mafê kar legal. Hîn dikarîn Amerîka bişixulin û heta sê mehan. Piştî sê mehan jî mehek jî heqê hewayê gerê heye. Hîn dikarî bi vê piştî sê mehan hîn dikarî mehekê li Amerîka bigerin. Kurtasiya programek ya bêjin ya guhartinê, guhartina guhartin û nasîna çandan e. Hîn tê vedin çand û sîstem û sîstema Amerîka hîn dibîn. Xwendekarên diyên ji welatên din jî hatîn. Hîn çanda we jî hîn dibîn. Ji wê re dibêjin exchange program. Bi îngilîzî bijîn exchange program. Yanî hîn tê vê dê dibînin û hîn dibin hîn vergerin. Bi xwendekar wekî tên vê dê îngilîziya xwe pêş de bibin, sîstema Amerîka hîn bibin. Piştî vê ez niha dixwazim hine pirsên ji hevala hatibîn çi ne li ser we bisekinim. Pirsek ji hevala hatiye dibêje ku gelo xwendekarên zanîngeh xilas kirin, xilas kiribûn dikarin serî li vîza Work and Travel bidin? Mixabin nikarin serî lê bidin. Çunku di şertê ewil dibêjin ku divê hîn xwendekarekî aktîf yê unîversîteyekê bin. Unîversîteyeke 4 salî, programekî ya master an ya doktora jî çêdibe. Divê hîn aktîf xwendekarê zanîngehekê bin. Û pirsek dî jî hatiye dibêje xwendekar heta çend salî serî dikare vê vîzê bidin. Yanî sînorek ji bo emrî neyê xistîne ji bo saliyê. Lê gelek cara dibêjin ku divê nêvbera 18 û 26, 28 de bin. Yanî nîşan nade ku divê emrê hewa sih be, 40 be, na xuya nake. Lê dibêje ku divê hîn xwendekarek aktîf yê zanîngehekê bin. Tişta dixwazin ya şertê ewil ev in. Pirsek dî heye, yekê gotiye gelo programa Work and Travel kengê dest pê dike û em dikarin piştî programê bînin li Amerîka. Programa Work and Travel ji bo xwendekarên ji Tirkiye 15 Gulanê dest pê dikin. Piştî 15 Gulanê xwendekar dikarin werin Amerîka heta sê meha jî, heta yekê Cotmehê bişixulin. Piştî yekê Cotmehê jî mehekê mafê we yê gerê heye. Dikarin heta mehek dî jî bibînin Amerîka, bigerin, bibînin û jê paşê vergerin welatê xwe. Lê xwendekarên li welatên cida, mesela Ukrayna be, Rûsya be an jî li Ewropa be, goreyê wê tê guhortinê. Her welat ji we re cida cida heye çunku dema dibe tehtîl hingê dikarin werin. Heke hûn bêjî ku ez dixwazim zêdetir mînim Amerîka ez dikarim çi bikim? Bi Amerîka tu bê vîze tu nikamînî, tu bimînî tu dikevî qaçaxiyê de ew jî ne baş e rastî. Divê hegî tu piştî Work and Travelê bixwazî mînî Amerîka, divê tu vîza xwe biguhorî. Goreyê tişta tu dixwazî divê tu vîzeyekê eşkere bikî û tu serî wê vîzê bidî li Amerîka. Bi hingê tu dikarî mînî Amerîka. Heger ku hîn bixwazin ew cureyên vîza çi ne, bizanî bixwazin ku kîjan vîza hîn dikarî bimînî Amerîka. Min vîdeoyekî dî çêkir hîn dikarî temaşe bikî, hîn ji lînkayê bibînin. Ji kerema xwe hîn dikarî temaşe bikîn wê dê. Yekî gotiye ku hegî ortalama min ne baş be, ez dikarim serî Work and Travelê bidim an na? Tu dikarî serî lê bidî, yanî hîn dikarîn serî li vîza Work and Travelê bidî ortalama bin di duwê re jî be. Lê dema hûn çûyîn balyozxanê hevdîtina vîzê, divê hîn ji we re baş eşkere ku eşkere bikin ku çima ortalama we wê dönemê ne baş e. Ev dönema borî çima ortalama we ne baş bû. Çê dibe nexweşîkê hewe be, çê dibe pirsgirêkê hewe cuda hebe, hîn ji we re bi zimanekê bo qana bikî, hûn dikarî rehetî dîsa vîzê bistînin. Dîsa pirsek dî heye dibêjin ku xwendekarê master û doktorayê dikarin tevî programa Work and Travel bidin an na? Belê, dikarin tevî bibin. Çunku Honest rûpela balyozxanê de dibêje ku divê hîn xwendekarekê zanîngehek aktîv bin. Lê belkî carna ev acenta ji we re baş nebînin, dibêjin ku xwendekarê zanîngehê çêtir e. Çunku xwendekarê 4 salî zanîngehê ji we re baştir e. Ji ber hindê carna jî rastî heyîn bêjin ku em ê serî lê bidin, belkî serîlêdana ewe qebîl nekin ku çunku alternatîfê we zehf in. Lê hegîn ser de biçin, ez bawer im hîn rêyekê acenteke peyda bikin û li serî li vîza Work and Travel bidin. Wey xwendekarê masterê û doktorayê. Yekî gotiye gelo kengê serlêdana programê Work and Travelê dest pê dike û piştî ew dönemî xelas kir bi hîn dikarî serî lê bidî. Ez bawer im hingî hingî hîn zûtir serî li programa Work and Travel bidî şare çêtir e. Çunku bi zû serîlêdanê hîn dikarîn karên baştir peyda bikin. Heta wextê ew çêdibe hîn dikarîn li gel ajanta re baş biaxivin ku û kîjan eyalet, kîjan kar şare baştir e hîn dikarî tam eşkere bikin goreyê wê werin Amerîka. Û tiştek dî jî ez dikarim li ser va ser mesela ajanta şare bêjim niha vê dê. Rastî lêkolîna xwe baş bikin û ne hema herin dev yekê û tişta dibêje ew e qebîl bikin. Herin di sê dera. Fiyetê we danin ber hevdu. Karên ew şare pêşniyar dikin dîsa danin ber hevdu. Bizanin ku kîjan fiyetê wê şare baş e, kîjan îş wê şare baş be. Çunku her belkî nekarin hemî îşa bikin. Ji ber hindê ku pişkê lêkolîna xwe bikin û zaten belaş hegîn herin û ajanta bigerî yanî çi pera şawe nastînin. Pirs bikin, wa bigerin, rêya herî baş xwe re peyda bikin û bazara fiyetî jî bikin. Yanî çunku ew belkî bêjin ew 3500, belkî bêjin 2500 hîn bazarê bikî hîn dikarî bînî xwarê. Çunku min jî ew kiriye rastî. Wekî ez jî hatim min jî bazara xwe gel were kir. Ji ber çi min got ew zîga serî li vîzê bidin çunku ne hîn tenê serî li vîzê didin. Yanî bi belkî ser 10 hezaran re xwendekarên Tirkiye li serî vîza work and travel didin û ne li Tirkiye tenê jî welatên din jî gel gel mirov serî lê didin. Ez dîsa bi kurtasî behsa hine tiştên work and travel bikim şahare. Xwendekarên aktîf yên zanîngeha tê dayîn. Vîzeyê mafê kar û karê dide hewe û gerê dide hewe. Ya guhartinê nasîna çandan e. Bi sê çar mehayên dimînin Amerîka, bi sê mehayên dixebitin, meha çareyê jî hîn dikarî bigerin. Xwendekar bi vê vîzeyê îngilîziya xwe pêş de dibin, sîstem û pergela Amerîka hîn dibin. Çare baştir bi hegî ortalama we ser dudwê re bit. Emrê hewe nêvbera 18 û 26 de bi gelê baştir e. Lê piştî 26 jî hîn dikarî serî lê bidî hegîn xwendekarê aktîf yê zanîngehekê bin. Bi vê vîzeyê wekî hîn têr Amerîka formek ya nasîna çandan e û guhertinê ye. Hîn wekî hîn tê bêtî hîn karîn xwendekarên diyên ji deverê dirê dinê dê hatîn hîn dikarî serî lê bidin. Ne hewce ye ku hîn sadece xwendekarekî zanîngehekî ya li Tirkiye bin. Hîn dikarî xwendekarên zanîngehekî ya li deverên din jî bin. Belkî Ukrayna be, Rusya be, Ewropa be, Afrîka be, hema li kû dê bin hîn dikarî serî lê bidin. Lê divê hîn lê binêrîn ku ev work and travel ji wî welatî re vekirî an na. Divê hîn vê bibînin û jê paş hîn dikarî ser vê vîzê bidin. Tiştek dî ez bêjim niha ji bo çi belge lazim e ji bo vê vê programê. Belge fotokopiya nasname hewe wê pêwîst bit. Divê pasaporta hewe herî herî kêm ji bo şeş meha divê wextê wê hebit. Du wêneyên biyometrîk la pêwîst e. Divê ew forma DS formê dibêjin. Divê hîn wê baş bi ajanta xwe ve dagirin. Divê hîn zarfek ya ortalama we zanîngehê nîşan didit. Bi zarfek girtî hîn wê jî bînin roja hevdîtinê. Hegî mektûbên ji mamosteya we hebin hîn ji wa jî bînin ew jî rastî feydegê zêdetir dide vîza we. Belê piştî hemî tişta yanî tişta ji destê min hatî min lêkolîn li ser vîza work and travel kir. Ez hêvîdar im feydeyê bide we hîn bi vê vîzeyê werin Amerîka hîn bibînin. Rastiya jî bi vê rêya hatibîm Amerîka. Vîzegê hingî demê ez hatîm jî rêyekî herî hêsan bû û herî erzan bû. Ji ber hindê ku rêyekî baş bû. Ji ber hindê dixwazim ku xwendekarên zanîngehê bi va vîzeya werin Amerîka dema dixwînin. Rastî bi vê vîzeyê tecrûbeyên gelê baş hîn dikarî hîn bibin bi vîzeya work and travel. Hîn tên Amerîka dibînin, digerin, hevaltiyê nû çêdikin. Belkî keçikê avile we çêbin, kurgê avile we çêbin û xwarin û xwarin û vexwarinên cuda hîn tam bikin li Amerîka û hevalên hewe yên cudayî ji welatên cuda çêbin. Rastî deneyîmek wê gelek baş hînê hîn bibin, bi dest bixin û bandora wê gelek li ser jiyana we bimîne. Hegî hîn werin bibînin, bigerin, paşê vergerin welatê xwe jî. Ez dibêjim heta heta heye wê bimîne bîra hewe de. Pirs ji wan mirovên ku çûyîn work and travelê pirs bikî wê bêjin ha ku belkî deneyîma min a jiyana min de ya herî baş work and travel e. Ya min jî ew bî rastî ez bi vê vîzê hatim. Ez bi vê vîzê hatim sê car ez bi vê vîzê hatim min dît ez mam vê dê jî paşê. Pirsê ew ê ji bo vîzeyên cuda hebe. Hûn dikarî binê binivîsîn. Ez ê bersiva we bidim an ez ê vîdeoyên nû ser wa çêkim. Hêvîdar im feydê vê va agahiyan bide hewe û lê rastî hîn li ser bisekinî hîn dikarî vê vîzê bistînî. Ne vîzeyekê gelek zor e. Hîn xwendekarê zanîngehekî bes e û piştî hingê jî hîn dikarî li serî vê vîzê bidî werin Amerîka. Ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin aboneyê qenala me, bi derdora xwe ve parve bikin ku em bigihê dengê me bigihê hevalên din, xwendekarên din an jî mirovên bixwazin ku werin Amerîka. Rê û rêbarê hîn bibin, hîn dikarî bi wan re jî parve bikin ku em dengê me biçe hine mirovên din jî. Ew zor spas, bimînin xweşiyê de, xatirê we.